گور هلبجارتنین چارده گلانا 2023 li Tirkiye di nav 60 parlamenteran da 479 zilam û 121 jî jin ketine meclisê û rejiya jina ji sedî 20 ye. Li Tirkiye reya parlamentoyê ji jinara cara yekem di sala 1935 da hate vekirin û ew dem di nav 400 parlamenterî da 383 zilam û 17 jin hatibûn hilbijartin û rejiya jinan jî ji sedî 4.8 bû. Di nav 89 salan da rejiya jinê bes ji sedî 15.36 zêde bûye. Li gor daneyên îro di warê temsîlkirina siyasî ya jinan da Partiya Wekevî û Demokrasiyê ya gelan Dem Partî di rêza yekemîn da ye û ji sedî 49 jin şiyandiye parlamentoyê. Rayadara Dem Partî İlknur Birol sedema vî bi tevgera Kurd û hebûna hevserokatiyê ve dibestîne. Kadının eşit temsilinin önemli olduğunu... Tevgera me temsilkirina jinê de di nav xebat û siyasetê xwe da giring dibîne. Li ber vî jî ji bo nimandina wekhev me dezgaha hevserokatiyê pêk anî. Ana di nav siyaseta me da hevserokatî û nimandina wekhev ya jinê du xetî me yên sorin. Wê yekî em di nav hemû saziyên xwe da bikardînin. Sistema hevserokatiyê li Tirkiye ji aliyê tevgera Kurd ve cara yekem di sala 2005 da ji aliyê Partiya Civaka Demokratîk DTP ve hate pejirandin. Li gor vê sistemê yek jin yek mêr dibin hevserok. Yoğun bir mücadeleden geçerek geldik. Me ev mav piştî têkoşîneke bihempe bi dest xist. Li dema me hevserokatî pêk anî zilaman ev yek ev qas asan nepijirandin. Piştî gelek hevildanî dijwar me ev yek bi wan da pijirandin. Ji datiya pozîtîv heta kotayan ji nimandina wekhev heta hevserokatiyê. Seroka kompanya Lekolinê ya Diyênê Tacîre Baktaş dide zanîn ku di nav siyaseta Tirkiyeyê beşdarbûna jinan li ber siyaseta zilaman pêş nakeve. Li gor Baktaş tevgera jinê ya herî xurt di nav siyaseta Kurd da dest pê kiriye. Kürt siyasi hareketi kadınlara eşit Tevgera Kurd mafê temsiliyata wekhev daye jinan. Ev di nav tevahiya Tirkiyeyê de jî ciya herî sereket digire. Di lêkolîna me yên li ser saziyan û parlamentoyê de jî ev yek diyar dibe. Di nav partiyan ku li meclisê ne kotaya jinayê herî bilind ya Dem Partiye. îro ji belediyeyan bigirin heta komeleyan ji hevseroketî te bikaranîn. Di warê rejiya temsîlkirina jinê da Dem Partî ji sedî 49, Partiya Desthilat AKP ji sedî 18, Partiya Opozisyonê CHP ji sedî 17 jin şiyandiye parlamentoyê. Hukuknas İlke Işık di kêmbûna temsiliyeta jinê da sedema esasî zagona Tirkiye nişan dide. Son yerel seçimleri, 31 Mart seçimlerini baz alırsak... Dema em hilbijartina şarederiye vek hîn bigirin, dibînin ku dîsa gelek jin vek namzet nehatin diyar kirin. Zagonen ku li Tirkiye hene mafên jinê û mer vek hev nabînin. Desthilatiyê Tirkiye jî heya jê te dixwaze mafên heyî jî ji dest jinê bigirin. Li gor hilbijartinên dawî li 31 bajarên Tirkiye jin neketine parlamentoyê. Asta Tirkiye di warê temsîlkirina jinan da li tevahiya cîhanê jî dilibine. Li gor lêkolîna yektiya parlamentoyên cîhanê IPU, Tirkiye di rêza 113 da cî digire. Eyüp Demir, Dengê Amerika, Ankara.